Te behsa medxelên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kirin. Tu dikare bi kurtasî ji me re diyar bike niha medxelê ku vebûne çi medxel in? Rastî jî piştî em bên hinek hevdîtin hatin kirin, medxelên yekemîn vebîye, medxelê Nezê Suryan jê re dibêjin, cem Hedîqê Tariq bin Ziyad vebî û medxelên em bên ê ku duwarê Şîhan hat vekirin û ê Ewarid hat vekirin û zate doh jî medxelê ê Elcezîre rîya Elcezîre dikeve taxê ew jî hat vekirin. Lê ema hîn sê medxelê din sereke du medxel din hene hano cih hema heya vê kêliyê jî ew medxel hemî hîn girtî ne. Ji ber ku heft medxelên ku diketin sereke diketin Şêx Meqsûd ji wan çar vekirî ne. Rastî jî yanî ev piştî ev nefesek din ji bo gelên taxê hat çêkirin milet çawa ku dokevin bajêr karê xwe bidin meşandin, xwendekar biçin zanîngehê, hinek xwendekar hen diçin dibistanê di bajêr. Yanî di serê vê vekirina vê rê ji bo rehetîkî vê miletî were çêkirin.